Berî her tiştî silav û rêzê xwe ji televizyona Hunergeh 24 re em firê dikin ku mecalekî ewa dane me, spasiya wan dikin. Hêvî dikim serkeftî bin. Gelek spas. Mamosta wekî tu dibînî niha sala nû pêşiya me ye. Wek hunermendek bangewaziya we ji bo gelê me bi taybetî di rewşa niha de û bi taybetî ji Rojavayê Kurdistanê. Belê sala nû çi sal e, 100 sal e belkî jenosîta ku li ser Kurda lê eger meriv kûraniya dîrokê de diçe jî bi hezarê sala ye ev Kurd bindest in. Kurd ji her kesî kirin dewlet, kirin împarator, kirin xwedî soz û heq û hiqûq û filan û ji her kesî re fedekarîkî mezin kirin lê tu kesî ji bo me nekir. Naxwazin ji bo me bikin bira nebin kelem li pêşiya me. Van salê hanêka ji bo Kurda tim salê reş, salê nexweş, rojên nebaş, mehên nebaş, tu rojekî me tu carekî li ser vê axa xwe ku 15,000 sal e belkî 20,000 sal e em ser wê axê ne, me xweşiyê ji xwe nedî. Ez hêvî dikim ku sala nû da aşîtî bikeve ser axa me jî, welatê me jî, her kesî jî. Di cîhanê de aştîkî çêbibe. Em wekî hunermend naxwazin însan însana bikuje. Em naxwazin kuştin çêbibe, zulm çêbibe, bêheqî, bêheqanetî, edaletî em dixwazin çêbibe, em naxwazin bêheqî û heqanetî çêbibe. Li ser vî esasî ne tenê sala 2025 heman sal yani emrê însanekî çiqas e 60-70 sal 100 sal bira bijî. Baş e dawiyê de tiştekî edalet heye ew jî mirin e. Ew mirin ji bo her kesî derbas dibe. Gelo ev çi ye yanî? Ev çi ye li ser vê axê? Ev çi sînor in? Ev çi cenga giran e? Ev çi kar hirsiya kar e? Ji bo qazanca kar û ez ê te tune bikim ya jî ez tunebûna te hebûna xwe di tunebûna te de dibînim. Evana çiqas em paş ketine, em çiqas ji merovahiyê derketine. Aşîtiyê dixwazin her derê dinyayê ama serî de jî em ji bo axa xwe, welatê xwe, xelkê xwe, Kurdistana xwe, Rojhilata Navîn her wiha hemû cîhanê dixwazin. Ev heqê me yê rewa ye, heqê me yê jiyanê ev ya. Em zulmê li kesî nakin, me çav berî axa kesî nedaye. Me çav berî namûsa kesî nedaye, me zulmê li kesî nekiriye. Çiqas welatê Ereba heye Selhedînê Eyûbî wan xelas kir. Çiqas Tirk û Ereb û Ecem hene împeratora çêkirine Kurda wan xelas kir. Kurda ji wan re vana ava kir. Ya qet qet piçekî wijdanê we tune. Qet piçekî xîret, şeref, namûs, ehlaq bi we re tune. Hûn nabêjin van însana birayê me bûn di milê me de şer kirin. Hûn çi ji me dixwazin? Em viya dixwazin, em dixwazin heqê xwe, heqê xwe, edaletê dixwazin, însaniyetê dixwazin. Her der bira sînor rabin ji nava me. Bira milet ev wekî bira be. Çi ye yanî? Emrekî kin em hemû tê de dijîn dawiya me hemû mirine. Vana ne tiştê însanî ne em dikin yan jî bi me didin kirinê. Ew dikin em jî mecbûr in li ber xwe bidin. Lê tedî sal ku gava aşîtî hebe sala pêşiya me da çavê me jî li wê aşîtî ye. Em jî bi sala ye li ser axa xwe nînin hatine welatê Ewropa. 31 salê min e va Ewropa me. Dixwazim biçim axa xwe. Nan û pîvazek be ez li wir bixwim. Li wir bimirim, li wir bijîm. Her tiştê xwe li wir bikim. Evê derê tamam ne ez welatê xelqê xelqê welatê xwe xweş kiriye, paqij kiriye, lê welatê me xera kirine. Çima? Em vê zulmê qebûl nakin. Li kê dera dinyayê dibe bira ve, kî dibe bira bive. Kesê ku lê zulm bê girtin, em li kêleka zulmkara na, ê ku zulm li wan dibe, em li kêleka wan jî bisînin. Nizam wekî dinê tiştekî ku hûn bêjin em bersiva we bidin me belkî pir dirêj kir. Me ji gel çi ne xwedî derketina wan bi taybetî ji roja. Banga me ji gel ev e. Binê ez ne ji bo nijarperestiyê dibim. Çi gelê me, çi dostê me, çi însanê ku li ser me dêşê û vê zulmê qebûl nake em îro wan dixwazin li rû xwe bivînin. Bi xwe re li rû xwe di milê xwe de bibînin em vê zulmê bi hev re bi me re bibin alîkar bi hev re em. Tiştekî wisa bikin ku şaş û paşo bibin li her derê cîhanê em bikaribin vana teşhîr bikin ku zulmkar in, dagirker in. Em vê tiştê qebûl nakin, em gazî bang li gelê xwe jî dikin û gelê cîranê xwe jî, li dostê xwe jî heta merovahiyê însanê hemû cîhanê dikin li rû me cî bistînin. Hunerge 24.